Rêberê zîndanîkiriyê Partiya Karkerên Kurdistanê Abdullah Ocalan daxwaz ji Hêzên Sûriya Demokrat ya bi rêberatiya Kurdên Sûriye kir pirsgirêkên xwe bê hevrikî di nav Sûriye de çareser bikin. Ev e li gor beyannamekê ku parêzerê wê xwendî piştî hevdîtinekê di yek ji zîndanên Tirkiye de. Rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê ewa her ji navenda salên 1980an de serhildaneka çekdarî li Tirkiye birêve dibit ji aliyê Kurdên Sûriye ve bi çavê rêz û hurmetê temaşa dête kirin. Di konferanseka rojnamevanî de yek ji parêzerên Ocalan beyannama wî û sê rêberên diyên bilindên PKK xwend. İnanıyoruz ki Em bawer dikin divê hêzên Sûriya Demokratîk pirsên xwe li Sûriya çareser bikin, dûr ji keltûrê tundûtûjiyan. Digel piştrastkirinên destûrî di çarçoveya silametiya Sûriya û demokrasiya xwecihî. Her wisa di beyannamê de hat ku divê hestiyariya Tirkiye li berçav bête girtin di çareserkirina pirsa Sûriye. Ev e li demekê de Tirkiye gefan li desthilatdariya Kurdan li Bakur û Bakurê Rojhilata Sûriye diket û li aliyekê dî hikûmeta Sûriye xwest hene bi sepandina desthilata xwe li ser tevaya xaka Sûriye. û di vê çarçovê de hêzên hikûmeta Sûriye bi piştgiriya balafirên Rûsya gundek û girekî stratejî ji destê çekdaran derkirin piştî heftiyekê ji operasyonên leşkeriyên berfireh li bakurê bajêrê Hema û başûrê parêzgeha Edlibê. باشرنا من الصباح. Her ji spêdê zû me bingeh û cihên çekdaran kirîne armanc û li destpêkê me dever topbaran kir heta me çeperên pêşiyê şikandin û em berdewam bûyn û dê berdewam bîn heta hemû xaka Sûriyê azad bikîn. Opozisyona Sûrî ewa Tirkiye piştgiriya wê diket ragihand hêzên hikûmeta Sûriye hewl didin du riyên serekî li wê deverê kontrol bikin wekû hewlek bo bihêzkirina aboriyê Sûriye ewa keftiye berbandorê cizayan. Hêzên hikûmeta Sûriye deverên nasyar bi herêma bêçek dikite armanc ku ji egera rêkeftineka di navbera Rûsya û Tirkiye de li meha Eylûlê hatibû pêk înan. Lê Rûsya û leşkerê Sûriye dibêjit operasyonên leşkerî bersive bo hêrişên çekdarên tundrê dijî deverên kontrola hikûmetê. Li aliyekê din Sekreterê Giştiyê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres nîgeraniya xwe li ser zêdebûna kirdarên leşkerî li deverekê ku diviya herêmeka parastî ba diyar kir piştî raportên li ser wêrankirina hejmareka bingehên saxlemiyê û kuştina sedan sivîlan û koçberiya pitir ji 150,000 kesan derkeftîn. Ev kirdarên leşkerî tundtirîn yekin li dema 15 mehan de ku gefan li ser rêkeftina Rûsya û Tirkiye diket piştî hikûmeta Sûriye Tirkiye gunehbar kirî ku nikarit wê rêkeftinê bi cih biket. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.